Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji vî Allahê re bin ku Rabbê alemê. Salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di rêya Xweda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Nehê meha Seferê ji sala 1441 ê hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam ku heştê meha Cotmehê ya ji sala 2019 a roja Sêşemê li gundê Xelîla li camiya vê dersa dixwînin bi Mala Muslim re Ji sûretê Enfal ayet 46 heta 52 a. Ev hê jî di derheqê herba Bedrê de ye, di derheqê cîhada kafiran de ye. Rabbê alemê çi dibêje? Ayeta beriya wê got ya ehlê îmanê, ya eyyuhellezîne amenû îzâ laqîtum fîaten Dema hûn laqayî komeke kafira hatin, fesbutû bila lingê we yî asê bê li erdê. Baz nedin yanî xwe ji herbê nedine paş û wezkurullahe kesîren û zikrê Xwedê zehf bikin bi bîra xwe bênin deqene leallekum tiflîhûn hêvî heye ku hûn kar û qezenc û serfiraz bibin. Û dîsa gelî ehlê îmanê we etî'u Allah we Resûlehu îtaeta Xuda û Resûlê wî bikin. Yanî biya Xuda û biya Resûlê wî bikin. Wextê ku Xudê û Resûl emrê we fermana we li tiştekî kir çi dibê bila bibê. Mesela di vir de fermana we li cîhadê kir. Emrê we li cîhadê kir îtaeta wî bikin. Wela tenaze'û û pev nekevin. Îxtîlafê nekin di nav hev de. Yanî jev cuda nebin, bila muxalefet nekeve navbera we de. Wexta ku hûn îtaata Xwedê û Resûlê wî nekin û hûn pev bikevin û fikrê we jev cuda bê, fetefşelû, hûn ê bitirsin, Wê tirs bikeve dilê we de û hûn ê ji belawela bibin û we tezhebe rîhukum û qeweta we wê ji destê we biçê. Yanî dewlet wê ji destê we derkeve, qeweta we wê çê, êdî bayê we yanî aşê we nagerê. Wê bayê we çê. Mesela dibê ev tiştê henê bi bayê digerê. Gava ba hat wê bigerê. Ê ku gera wê îşê de li hev rast bê. Te ew aşê avê hebûn bi bayê. Ba li perwana wa didê ku ba hat perwane digerê. Ê ew dolaba avê jî digerê ku dolaba avê gera êdî yanî aş aşê wa digerê. Ha êdî wextê ku hûn pev bikevin û hûn bi hev re meqersiyê bikin, hûn bi hev re muxalefetê bikin, hûn bi hev re dijminatiyê bikin, wê qeweta we wê here ji destê we û hûn ê bitirsin û wê qeweta we ji destê we çê. Û wesbîrû û sebir bikin li ser vê cîhadê, li ser vê meydana herbê sebir bikin, Înnellahe me'as-sabirîn, muheqeq Xuda bi sebirkêşa re ya. Ê ku sebirê bike Xwedê ta îbwa re ya. Yanî wê alîkariya wa bike û wê zaferê bidê wa. Deyî wexta ku Pêxember aleyhî selatu weselam bi 300 heb hevalê xwe ve çû kete hat ku bikeve pêşiya kerwanê Ebû Sufyan ê Qureyşiya de heta wilo Ebû Sufyan jî xeber ji Qureyşiya re dişêne bê wele bi hewaran bibe. Piştî ku Ebû Sufyan xwe xilas dike dîsa xeberê dişêne dibê heyrik ne hewcê hûn werin. Vaye min karwan xilas kir, kerwanê min bi selametî ya, êdî hewce nake hûn werin. Êdî heta wilo ji xwe kafirê Mekkeyê wa muşrika xwe lev hazir kiribû, xwe kar kiribû, êdî wek Ebû Cehil wa giregir û serokê muşrikê Mekkeyê xwe bitir kirin got na wela em navegerin. Got heya em neçine wê derê, em Iraqê venexwin. Û em li reqisvana pîrekê ku ji me re bistrênin, em ji xwe re li wan stranê pîreka û li ber dahol û zirna wa em nereqisin û keyfê nekin û em devaha negurênin, yanî em zefera xwe em îlan nekin ku em navegerin. Welo bi bitrîtî derketin. Ebû Sufyan çiqas ji wan re got heyra hewce nake vaya karwan û selametiya, lê ew derketin bi bitrîtî wilo daxweşanî însana bikin, haydê xwe Teala bê wela tekûnû gelî ehlê îmanê nebine weka kellezîne weka wayê got xerecû min diyarîhim Ku ji welatê xwe derketibûn bi niyeta ku wî karwanî xilas bikin, êdî piştre nevegerihan. Piştî ku karwan bi selametî xilas bû jî nevegeriyane Mekkeyê. A ji bo wî çi? Bataran bi bitrîtî we rîaen nasî û ji bo wî riyayiyê û çavdêriya dinyayê derketin û gola navegerin. Gola heta em Iraqê venexwin em jehrê nevexwin û em devaha negurênin û pîrekê stranbêj ji me re li teplikê nexin û deqena însan nabû dengê me û zefera me û qeweta me bibihîzin ku em navegerin. Got heta em vî tiştî nekin nabekin. Îdî Xwe Teala ji wa re got, Nebine weke wayê got derketine ji welatê xwe ji bitrîtî û ji bo çavdêriya dinyayê a weke wa nekin, nebine weke wa û we yesiddûne an sebîlillahî û wana çi dikir? Van kafirê got bi bitrîtî û ji çavdêrî dinyayê derketibûn men'a xelkê, men'a însana dikinin ji riya Xuda. Yanî nedihiştin ku însan musliman bibin û werine ser riya îslamê û ji xwe Wallahu bîma ye'melûne muhîtun Xwedê Teala bi tiştê ku ew kafir dikin zanaya. Yanî wê wan li ser wê kirina wan ceza bike nebine weke wan kesan. Erê naxwe Xwedê Teala li vê derê teşbîha kafira yanî fiîla kafira me dê nîşan. Kafir her tim wilo ne. Kafir ku derdikevin bi bitrîtî derdikevin û bêdeqene em nav û dengê xwe li dinyayê bela bikin û îca dibine sebebê ku însan ji riya Xwedê derkevin, di rûyê wa de însan êdî ji Îslamê sar dibin. Weke niha gelekê niha jî wilo ne. Van dewletê ku navê wan misilman in û ti qanûn û nîzam û şerîeta îslamê bi wan nîne hemû qanûnê beşerî ne. Wê li ser navê îslamê wê zulm û neheqîn û herbna bikin û herba wan ne ji bo hakimiyeta dînê Xuda ye. Ne ji bo ku dînê Xwedê, qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê bikine hakim. Çima? Ji xwe ew bi xwe ne li gorî şerîetê ne. Îdî wê çawa şerîetê îdî bikine hakim? Şerê wan a ji bo menfîeta wa yê dunyewî ya û nav û dengê wa yê dunyayê ya ê di rûyê vêya de îdî men'a însana dikin ji riya Xuda. Ê di rûyê wan dibe ku îslam ev be, na xwe wela misliman nabin, dibê qey îslam vê zulmê li me dike. Li ser navê îslamê gelek kafira gelek orgut û cemaet û ew çêkirina û ne misliman in a bin kontrola kafira de ne yan jî xwe mislimantî didine nîşandan û ne ji bo îslamê herb û mucadelê dikin ji ser nîjadperestiya xwe Yanî ji ser menfîeta xwe ya ji bey muhafaza miletê xwe û dewleta xwe ser navê irqçîtiya xwe wê şer û herba bikin û êdî evanê nezanê miletê mezlûmê nezan jî bê qey îslam bi rastî jî vê herbê me re dike. Ev ne herba îslamê ye bora ev herba dewletê dinyayê ku li ser irqçîtiya xwe û li ser Menfîetê xwe yê dunyewî vî şerê henê dikin, ev ne şerekî îslamî ya. Wextê ku şerê îslamê bê, aşkera aşkera ev bêjin ev şerê îslamê dixwazê adiz bê dixwazê adiz nebin. Yanî îslam jî dewleta îslamê hebe wê bi kafiran re herbê bike. Mana xwe bila li erda Xwedê zulm werê kirin û kufrî werê kirin û qanûnê Xwedê werine înkarkirin wî dî Xwedê ji wan re bihesênê. Na. Ma ka dewletê dinyayê dihesênin wextê ku. Di nav wa de yan ji derve ve hinek li ber wa dewleta rabin qey ew dewlet ji wa re dihesênin? Na, ew dewlet nahesênin. Ey hûn avan kesê ku hûn dibêjin ma çima îslam bi kafira re herbê dike? Îhtîraza we jê re heye, hûn dibê ma çima bi zorê diçê bi kafira re herbê dike û cîhadê dikin? Ma belkî misliman nabin, ma hûn ê wa bi zorê kine misliman. Tamam ey ew kesê ku tu wilo dibêjî. Got niha dewleteke te hebe. Tî xwedî dewlet bê û tu mezin û serokê wê dewletê bî. Yan tu ne mezin û serokê wê dewletê yî. Ama dewlet dewleta te bê û ez jî li ber wê û ez jî di nav dewleta te de yan ji derve ve. Ez werim bi dewleta te re mucadelê bikim, ez dewleta te qebûl nekim. Tê bi min re herbê bike yan na? Tê min bikujê an na? Belê, tê min bikujê. Ha ha. Tu bî heqê kuştinê, ê ku muxalifê te bê, ê ku neyarê te bê, tu heqê şerrê pê re, herba pê re, tu ji xwe re heq dihesibênî, lê tu dibê ka ez ê ez kafir im, bila kes bi min re herbê neke û bila min bi zorê nekine misliman. Ê tu jî bi bi zorê hejêkirina dewleta xwe neke dilê min de. Yaw kêfa min ji dewleta te re nayê, ez ê dewleta te re herbê kim, şer kim, ê te ji min re bihesêne. Çima tu ji min re nahesênî? Eynî ew jî weke wê ye. Û ji xwe dewlet ne dewleta te ye, erd ne erda te ye. Ne te ez xuliqandima, av ne ava te ye, taam û ni'met ne yê te ne, ê Xwedê ne. Ê devayê ku tu li ser erda Xwedê yî, tu înkara Xwedê dikî, tu kafirê bi Xweda yî, tu şerîeta Xwedê qebûl nakî, tu neyartiyê bi qanûna Xwedê re dikî û tu dibê bila dewleta Îslamê ji xwe nîne, lê ku hebe, tu dibê va çima pêxember diçe bi kafira re herbê dike. Helbet wê kê. Erd erda Xwedê ye, Xwedê emrê wî kiriye, gotiye herin wa kafirê ku neyartiya min dikin û neyartiya qanûn û nîzamê min dikin herin bare herbê bikin, wilo ye. Dewletê dinyayê hemî wilo dikin. Ê ku qanûn û nîzamê wa qebûl nekin û qanûn û nîzamê va dewleta jî ne şerîet e. Dewletê dinyayê ê ku niha hene hemû jî qanûnê wan ne şerîet in. Ne qanûna Xwedê, hemû qanûnê demokrasiyê ne, ê layîqliqê ne, ê komûnîzmê ne, ê sosyalîzmê ne. Ewan dewletê ku qanûnê beşerî ne. Wextê ku yek were li ber va dewleta rabê ew dewlet wî dikujê nakujê, belê wî dikujê. Çima bila ew muxalifê xwe bikujê, lê çima bila îslam muxalifê Xuda û neyarê Xwedê bila nekujê. Wê helbet wê bikujê. Lê belê em dixwazin bidine fêmkirin ku ev şerê halê hazirê ku niha li dinyayê nav mislimanan de diqewime ev ne şerê îslam û kufrê ye. Ne ku yanî misliman in diçin bi kafira re herbê dikin na, her du jî weke hev in li ser menfîetê xwe yê dinyewî bi hevdu re herbê dikin ev ne şerê îslam û kufrê ye. Ji xwe wê ku diçe şer dike ew bi xwe ne îslam e, ew bi xwe qanûnê wî ne şerîet e, qanûnê wî demokrasî û layîqliq e û Komûnîzm û sosyalîzm ye. Orgutê dinyayê ku hene yek jî ne şerê îslamê dike. Hemû ya komûnîzm ya sosyalîzm in ya di bin kontrola kafira de ne. Kafira ew orgut ser navê îslamê derxistiye û diçe dibê dihara bela xwe mislimanan bike deqena misliman ji îslamê sar bibin û cîhadê jê sar bibin. Belê. Ava di rê vana de însan ji Îslamê sar dibe, men'a însana ji riya Xwedê dikin. Û dîsa ya Muhammed bi bîr bêne, Ve îz wî wextê zeyyene lehumu'ş-şeytanu a'malehum, Şeytan emelê van kafira ji wan re spehî da nîşandan. Wilo teşwîq û eşqa wa çêkir li ser herba mislimana. Erê. Wilo şeytan ji wan re çêkir ku ji kafira re got ku herin bi mislimanan herbê bikin. Ewil weke tirsekê kete dilê kafira de îdî şeytan cesaret ji wan re çêkir û weqala û şeytan ji wan re got la xalîbe lekumul yewme minen nasî îro ti xalibek yani yekî ku zora we bibê Di nav însanan de yekî ku zora we bibe na nîna. We innî carun lekum û ji xwe ez jî cîranê we me. Evî şeytanî xwe kiribû şeklê Suraqeyê kurê Malik, serokê Kenaniyan. Xwe kiribû şeklê serokê wa da û hate cem va kafira got herin herbê bi mislimanan re bikin û ji xwe cîranê we me û ji wan netirsin. Ti kes nikare îro zora we bibe. Ha ê piştî ku îdê Xwedê Teala melaîket şiyandin bi hawara mislimanan ve, felemma teraetil fîetanî, çi zemanê ku her du komel, komela mislimanan û ya kafira bi stû hev de hatin, leqayê hevdu hatin û ev şeytan bi çav melaîketa ket, aha destê wî jî Di destê Harisê kurê Hîşam de bû, ew jî serokekî kafira bû. Nekasa ala eqîbeyhî, ev şeytan xwe kiribû şeklê zilamekî ji wî serokê Kenaniya û hatibû cem vana. Destê wî di destê Harisê kurê Hîşam bi xwe de bû, ew jî serokekî kafira ye. Bi şûn xwe ve vegera û baz da û weqala. Îdî wiha got, got, Innî berî'un minkum, wela ez î ji wey bêrî me, yanî ez ji cîrantiya we ez î dûr im, innî ara ma la terewna, tiştê ku hûn nabînin ez dibînim. Wextê ku şeytan dît ku Xwedê Teala melaîket şiyandin bi hawara wa ve, îdî melaîket baz da, wa kafira bakirê de got ma tu bi kû dê me çê? Ma tê me wilo hêlê, yanî weke te xayintî li me kir. Dê me çawa di vî halî de bihêlê? Heyra got ez jî bêrî ji we ma, ez ne ti tiştî we ma, ez ne ti cîranê we ma û tiştê got hûn nabînin ez dibînim. Innî axafullaha got ez ji Xwedê ditirsim got min bibê hilakê, wallahu şedîdul îqab Xwedê Teala ezabê wî yê dijwar e. De êdî. Wextê ku kafir mexlûb bûn, Muslimana zafer stan, Xwedê Teala zafer da Muslimana ew kafir vegeran. Ê ku vegerahane êdî çûn ji Suraqe re gotin, got ma te çima dev ji me qera? Te çima min wê de hêjin te te xayintîn me kir? Ya got ez bi çûndina we nehesame got heja min jê nîne û ji xwe û got çûne herbê jî. Ez pê nehesame got hûn çûne herba Muhammed û Mislimana. Êdî ez ê çilo bi mexlûbiyet û şikestina we ez ê bihesim. Got heja min ji tiştekî nîne. Ev şeytan xwe kiribû şeklê suraqe de û hatibû wa sohr kiribû li herba Mislimana. Piştî ku êdî evê ku ji herbê ve giran hinek ji wa êdî Misliman bûn, fehm kirin ku naxwe ew şeytan bû û ji xwe Quran jî wê dibêje. Û dîsa ya Muhammed bi bîr bêne, iz wî wextê yeqûlul munafiqûne munafiq dibêjin û wellezîne fî qulûbihim merazun û ewê ku di qelbê wan de nexweşî heye yanî bawerîke zeîf heye. Van munafiqa çi digot? Digot xerre haulai dînuhum ya digot dînê va mislimana ew xapandine. Dînê wa wa xapandiye. Weke ku bê bêaqil in. Çima? Ya wa hindik in jî û radibin derdikevin diçin herbê bi wê cemaeta zehf re dikin. Wa digot qey zafer bi zehbûnê ye. Tey xatirê niha jî wilo henekê xwe mislimana dikin. Ya dibê vana dibê vana dibê a paşmayîn a ehmeq in û tiştekî nizanin a cahil in. Yanî kafirê niha jî henekê xwe mislimana dikin. Dibê vana xirayîn a. Mesela dev ji kafira biqere em misliman bi xwe Wextê ku di nav me de yek xwe bi riya Îslamê bigirê o dibe îxin. Dibe ew jî hate xapandin. Meze tu limêj bikê, tu rojî bigirê, tu bê ez faîzê nakim, ez eraqê navexim, ez weke milet guneha nakim. Xelkê bê oh weleyî ji rê derketî xirayî, hatiye xirandin. Keçeke misliman a xwe xweşik xwe binuximênê, xwe bigirê. Weke wayîdî xwe rût û tazî û bi cilê teng û vekirî û kin û tenik go dernekevê sikaka xwe rût û tazî nekê, bê ez ê weke îslamê gotî ez ê bi cileke fereh, bi cileke dirêj, bi cileke stûr ez ê xwe nixumênim. Ez weke va heval mevalê xwe ez xwe rût nakim, evanê dî yanî misliman bi xwe wê jê re bêjin o wela hatiye xapandin. Wê navekî pê vedênin wela bûa sofîk. Ya ma qey nuxmandin tesettur ma qey emrê sofîka ye? Ê, nuxmandin emrê Quranê ye, emrê Xwedê Teala ye. Ma êdî got sofîka xwe nuxuman, êdî nuxmandin ma êdî bû ya sofîka. Wala bû dibê bû îşî. Ma qey nuxmandin ya îşî de ye. Îşî de bi niha derket, ê Quran 1400 sal berê emrê me bi nuxumandinê dike. Ma êdî ji ber ku wê orguta ku kafira çê kiriye ser navê Îslamê êdî hereketine Îslamî dike, êdî mana xwe êdî bo hereketa Îslamê êdî ew tiştê wa êdî bûn ê wa, ma mal û milkê wa ye. Nuxmandin a emrê Xuda ye. Wê çiro Xwe Teala emrê misilmana dike bi bilmêj û rojiyê emrê wa kiriye bi nuxmandinê jî. Eyn di Quranê de emrê misilmana dike bi nuxmandinê. Mesela misilman bi xwe ji van misilmanê nuxmandî re dibê wela xirayîne, dibê hatine xapandin. Na wele wina xirayîne, wina ji rê derketîne, win ji çizgiya Îslamê, ji tixûbê Îslamê û ji nav çerçeva Îslamê win derketina. Ya rûtbûna we rûtbûna kafira ye. Yanî ji ber ku hineka xeyrê Îslam ser navê Îslamê hereket nadikin ew jî a nuxmandîna hûn dibê wela hûn bûna îşî. Xortekî me xweşik reha xwe berdê şalwarekî li xwe bike kumikî bide serê xwe hevalî wî jê re dibêjin yaw dibê tu bûyî îşî. Yanî mesela dibê tu bûyî îş, tu bûyî sofîk. Ê naxwe tu jî tî rûtî, tî tazî, tu jî bûyî ku orospî û qehbika. Wateyê ku keça me xwe dinuxumênê, çarşevekê li xwe bike dibê wela tu bûyî sofîk, tu bûyî îşîk. Ê tamam, wekî ku bi wê çarşefê tenê ez bûme îşîk. Ji bo ku li ser yê Îşîdê jî çarşef heye, ê ji bo çarşefa min tu min dikê Îşîd, ê dina xwe li ser va orospiya, li ser va qehbika, li ser vayê pîlaja, li ser vayê dîskota, li ser vayê bara, li ser vayê pavyona, li ser vayê fihûşxane û kerxana da cilê rût û tazî û minîyetek hene. Ê wextê ku tu jî xwe rût dikê na xwe cilê eynî wan na xwe tu jî bûyî orospî, tu jî bûyî qehbik. Ê. Tu cilê orospiya li xwe dikî, tu nabê ez bûme orospî. Lê got ez çarşeva îslamê li xwe dikim, tu ji wê keça misilmana re tu dibêjê tu bûyî sofî. Ma êdî got sofîka çarşev xwe kirî dî çarşev bû ya wan. Tamam ez bi çarşevê bime sofîk ser çavan. Ez ji bo emrê Xwedê Teala el keça xwe pîreka xwe pîrekê misilmana xwe dinoximênin bi çarşevê. Tamam tu dê bû sofîk bila sofîk bê. Tamam. Ê te jî bi vê qîza te, keça te, pîreka te, xweha te rût, tu bi destê xwe tu wa rût dikê, nîvtazî dikê tu dibê nava sikaka bi hezara zilam dibînin, tu dibê dawet û govenda û reqsa ew pîreka te bi minî etekê paqê xwe yî spî û singê xwe şanî wa dikê û laşê xwe, navika xwe, binçengê xwe, her deverê xwe, ber û singê xwe şanî wa dikê xwe ji wan re dihejênê, ê tu jî bûyî weke naxwe orospiya. Pîreka te jî naxwe bû orospî, bû qehbik. Ev cilik cilê qehban e, cilê kafiran e. Çarşev ne çarşeva sofîk û îşîda ye. Çarşev emrê îslamê ye. Tu min bi çarşevê dikê îşîd, ê tu jî cilê kafiran li xwe dikê naxwe tu jî bûyî kafir. Tu cilê qehbik û orospiya li xwe dikê naxwe tu jî bûyî qehbik û orospî. Qehbik û orospî çarşeva li xwe dikin. Na, qehbûk û rûspî kêyan cila li xwe dikin? Cilê tazî û rût û qetandî û kin û tenik li xwe dikin. Ê hûn jî wa cila li xwe dikin, hûn jî bûne û rûspî. Hûn xwe rût dikin, hûn xwe tazî dikin. Em ji we re nabê wan hûn cilê kafira li xwe dikin, hûn bûne weke kafira, hûn bûne weke rûspiyan. Lê got em ji bo emrê Xwedê Teala Ji bo yî fermana Xwedê em keça xwe pîreka xwe keç û pîrekê me xwe dinoximêne û ji me re hûn dibêjin sofîk. Hûn dibêjin îşîk. Ê hûn jî orospî ne. Ê hûn jî qehbik in naxwe. Hûn wê ji me re bêjin na wela cil cilê kafir e hûn jî cilê kafir e li xwe dikin. Cilê îslamê ne ev cilê rût û tazî ne. Heke hûn dibê em musliman in Ya ne bêya musliman in, ya heke hûn dibêya musliman in, îslam va cilê li we vaye teng û kin û tenik û rût û tazî û qelaşî filan û bêvanî ku her tiştê wa derve ya, îslam wa cila qebûl nake. Heke hûn musliman in, ev cil ne cilê muslimanan e. Cilê muslimanan dibê ku fereh bin, a stûr bin, a dirêj bin, a nakin bin, a fereh bin, na teng bin, a stûr bin, na tenik bin. Xweşkatiya wan a laşê wa bedena wa veşêrê û nekê tehrîk nekê. Ê wextê ku va cilê kinik miniya tekekî heta vê dê li xwe dikê ser kabokê re bi du bosta û paqê xwe spî dikê û di çavê xelkê re dikê. Yan cileke teng teng li xwe dike ku her deverê wê, laşê wê, kemaxê wê, paqê wê, çaqê wê, qûna wê, her tiştê wê tê de dê nîşandan. Sing û berê wê her tiştê wê li derve ya heta vê dirê qurmikê singê wê li derve ne. Binê çengê wê xuya dike, pora wê xuya dike, stûyê wê xuya dike. Wa şalê tayt, wa tayta li xwe dike weke çermekî pê ve dizeliqê. Ya ev cil ne cilê mislimanan e. Ya ne bêya misliman e. Ya ku hûn bêya misliman ne, ev cil îslam va qebûl nake, ev cilê kafiran e. Îslam va cila qebûl nake. Ha wextê ku hûn bêya ne misliman in, hingî îhtîraza me ji we re nîne, hûn wa cila xwe dikin bikin. Hûn dixwazin rû bi rû derkevin. Ji xwe rû bi rû dibin derdikevin. Yanî ê kafir ê ku bê heyga ne misliman im û ez ê xwe rû dikim derkevim îtîraza me ji wî re nîne yanî kafir e cilê îslamê li xwe qebûl nake kî. Ê tu dibê ez misliman im û ez ê cilê kafiran li xwe bikim lê ji min re tiştekî nebêje. Ez ê ez misliman im ez ê cilê kafiran jî li xwe bikim cilê orospî û qehbikan jî li xwe bikim û ji min re nebê dansoz û qehbik û orospî û nebê kafir. Ê çima wextê ku ez Çarşefa Îslamê el xwe dikim, keça xwe dikim, tu jê re ez weke mislimana reha xwe dibirdim, şaşikê, kumekî, şalwarekî li xwe dikim, cibekî li xwe dikim, çima tu ji min dibêjî? Ê? Ez cilê Îslamê li xwe dikim. Tu min bi hineke dî vekî û tu cilê kafira li xwe dikî, tu nabê ez bime kafir. Bê wana xapandîne, a ji lê derketîne, win in ji lê derketîne, win ji çizgiya Îslamê derketine. Win diçin qiyafetê kafiran win xwe dikin. Em ji qiyafetê Îslamê em xwe dikin. Win qiyafetê kafiran xwe dikin. Garra haulai dînuhum. Êdî xwe Teala dibêje we men yetewekkel alallahi. Kesê ku xwe bispêrî Xuda, xwe pê ve girê bidê, Feinnallahe ezîzun, Xwedê Teala î Xudanhêz û bi qewet e, yanî îşê xwe dibê sêrî û hekîmun di her sinetê xwe de î Xwedê hikmet e. Ya Muhammed, welew tera, xwezî te bidîtana. Xwezî te bidîtana. Iz wî wextê yeteweffellezîne keferû elmelaîketû. Wadê ku melaiket vayê kafir rihê wa distênin û wa dimirênin. Xwezî te bidîtana. Wê kêlîka ku melaîketê me tên rihê kafira distênin. Û ev melaiket yadribûne wucûhehum li nav çavê wa dixin, wa edbarehum û li pişta wa dixin, ji pêş ve li nav çavê wa rûyê wa dixin û ji paş ve li li pişt wa dixin, li qûna wa dixin û halo dibêjin. Û melaiket ji va kafiran re dibêjin, Wezûqû ezabel herîq, Di ezabê agirê cehenemê de êdî tehm bikin. Ya Muhammed xwezî te ev kêlîk te dîtana, tê tiştekî mezin tê bidîtana, çi halekî mezin a. Xwezî ev kêlîk te bidîtana. Ha zalîka, ev ezabdana ku melaiket wilo ezabê didine kafiran, ji bo yî çi ye? Xwe Teala çima vî ezabî didê kafira bi destê melaîketan? Bîma qeddemet eydîkum bi sebeb wan gunehê ku destê we kirî li pêşiya xwe rê kiriya. Erê, ha ji ber va guneha ye. Ji ber wê kufriya ku we kirî. Ji ber wê neyartiya ku we bi Îslamê û bi dînê Îslamê û bi pêxemberê Îslamê û mislimanan re we kirî. Ha ev ji ber wê yekê ye. Ve ennellahe leyse bizallamin lil abîd, Rebbê alemê Allah zulmê li ebdê xwe nake. Yanî bê guneh wan nadê ezabdan. Helbet vana bêemriya Xuda kiriya, serî li ber Xuda rakirinekê heta xwe tana vî ezabî didê wan. Li dinyayê jî didê wan. Yan wê emrê mislimana kê wê bikê ku misliman herin herba wa bikin cezayê xwe li vê dinyayê bikişênin. Yan wê belana weka erdhejna, zelzelena, depremna, lehîna, bela û musîbet newin wê bi ser wa de şiyênê û ji xwe li axiretê bikin. Meze bi sebeb wê zulma wana Xwe Teala vî ezabî didê wana. Ê helbet wê wilo kê. Ma ê dewletê dinyayê, ma hûn jî wextê ku hinek li ber we rabin, Ma hûn wana ceza nakin? Ka kîjan dewleta dinyayê yekî ku li ber rabê jê re hesandiye û qebûl kiriye û wî bê ceza hiştiye? Ê. Hema ka ji bo wî ceribandinê. Bila yek yan sedheb le bigihên hev û yekoyeko li dewletê dinyayê bigirin. Îro hene vê dewletê û pê re mucadelê bikin ka bima ew dewletê wî efû kê yan na. Bila îde hene dewleta dî di nav wê dewletê de jî yan hevdû şîret bikin. Bila hevdû şîret bikin. Her dewletekê li hevalekî xwe bigerin bê ka li wê dewleta gotî lêy Here li ber wê dewletê zimandirêjayiyê bike û li ber rabe û dev bavêjê de û qanûnê wê bê ez nas nakim, we te qebûl nakim, ez hej te nakim û ez ê neyartiya te bikim ka bima ew dewlet eskerê wê polîsê wê werin bi qemçika te wê bigirin an na? Na wala bi qemçika te jî nagirin wê yek fişekê ser te dênin. Ê çima dewlet vê heqê ji xwe re dibînin? Û çima bila erd erda Xuda bê û bila kafir neyartiya dînê Xwedê bikin û Xwedê ji wan re bihesîne? Naxwe ev ya Ev ezabdan weke vêya ye, ke de'bî alî Fîr'ewna, weke adetê malbata Fir'ewn, ordiya Fir'ewn, Fir'ewn û ordiya wî, wellezîne min qeblîhim û vayê beriya Fir'ewn jî, yan ji va kafirê beriya kafirê Mekkeyê. Yanî ev adet e. Ke evan kafira, malbata Firewn û yê beriya Firewn û va kafirê beriya kafirê Qureyşiyê Mekkeyê, evana hemû keferû bi ayatîllahî, bi ayetê Xwedê kafir bûn, ayetê Xwedê înkar kirin, neyartî bi ayetê Xwedê û bi qanûnê Xwedê û bi dînê Xwedê û pêxemberê Xweda re kirin. Ê wekî ku malbata Firewn û yê beriya Firewn, kafirê Mekkê û yê beriya kafirê Mekkê, wekî ku ayetê Xweda neyartî pê re kirin, înkar kirin, îdî Xwedê Teala jî bê feaxezehumullahu, Xwedê Teala malbata Firewn û yê beriya Firewn jî Xwedê Teala ezab da wana, bîzunûbîhim bi sebeb gunhê wana. Înnallaha qewîyyun, muheqeq Xwedê Teala î Xudan hêz û qewet a, tişta ku bixwaze dike û şedîdul îqabî, ezabî wî jî dijwar a. Yanî Xwedê Teala muhletê dide zalima, dide zalima, dide zalima, sebrê dike, muhletê dide kafira, lê wextê ku wan girt jî û ezab da wana jî dî pîs ezabekî dide wana. Bêhna Xwedê fereh a. Navekî Xwedê Es-Sebûr. Ew ê ku sebir, sebir dike. Bêhna Xwedê ferah e, lê wextê ku êdî ezab şiyan jî êdî pîs ezabekî dişiyênê. Mana vê çi ya? Ev adet e. Malbata Firewn û yê beriya Firewn bê çawa bi ayetê Xwedê kafir bûn Xwedê Teala bê min jî ezab bi ser wa de şiyan. Mana wê çi ye ku win jî ey însanê niha û heta qiyametê Got win jî weke Firewn û malbata Firewn win ayetê Xwedê qebûl nekin, win neyartiyê û herbê bi dînê Xweda û bi şerîeta Xweda re win bikin, win qanûnê Xwedê red û înkar bikin û win ji xwe re qanûnê beşerî weke demokrasiyê, weke layîqliqê, weke komunîzmê, weke sosyalîzmê win ji xwe re çê bikin, adet ev e. Ez ê we jî wilo bime helakê, ez ê ezab ser we de jî ez ê bişênim. Belê. Xuda me muhafaza bike ji ezabê xwe. Amîn. Wa axiru da'wana en elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.